Ev welatê me yê dîrokî û kewnar dergûşa mirovahiyê ye. Civakên ku li ser vê axa pîroz jiyane, gelek şer, şahî û şîn dîtine û gelek meselan re jî serê xwe pir êşandine û dû dermanê êş û jana ketine. Ji wan êş û janan pîrbûn û mirinê re serê xwe pir êşandine. Ji destana li ser vê axa pîroz ya ewilîn hatiye nivîsandin Gilgamêş de behsa serpêhatiya Gilgamêş dike ku du gihayê dermanê mirinê ketiye. Ev destan 3820 sala berî vê li vir hatiye nivîsandin. Gilgamêş dema ku Enkidoyê destbirakê xwe winda dike pir xemgîn dibe. Du gihayê dermanê mirinê dikeve, dibîne jî lê berî ku bi xwe Marek dixwe. Demekê şûndatir Gilgamêş dimire lê mar her sal çerm diguherîne û dijî. Serpêhatiya Mîrmihê û ya Gilgamêş pir dişibe hev. Di çîroka Mîrmihê de jî Mîrmihê dema ku hezkiriyên xwe winda dike, ew warê ku mirin lê tune tê bîrê. Ew çîroka ji mezinên xwe guhdar kiribûye lê tu kesî nizanibûye ku ew war li ku ye. Rojekê bêhna wî êdî teng dibe, warê xwe dû xwe dihêle, xwe davêje pişta hespê xwe dû warê mirin lê tune dikeve. Mîrmihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Çiya û baniyan li dû xwe dihêle, digihîje warekî. Mîrmihê dibîne teyrek li ser geliyekî kûr da difire tê pêşiya wî xwe datîne û tê ziman. Mîrmihê gotinê teyr fehm dike. Teyr jê re dibêje Mîrmihê tu xêr hatî. Ez zanim tu warê mirin lê tune digerî, ew war ev war e. Tu vî geliyê pêşiya me dibînî, evî kûr. Ez salê carekê pûrta xwe diweşînim. Dema ez ku pûrta xwe diweşînim ev gelî tijî bû, mirinê li wê gavê bê. Lê binire mirin li vir tune, li vir bimîne. Mîrmihê difikire ê di dawiya dawîn de ev geliyê bi pûrta teyr tijî bive. Ji xatirê xwe dixwaze xwe davêje pişta hespê xwe û rê dikeve. Mîrmihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Çiya û baniyan li dû xwe dihêle, digihîje warekî. Mîrmihê vê carê jî digihê warekî din. Dibîne ku. Newalek tijî genim e, teyrek ser newalê ye. Teyr tê ziman. Ji Mîrmihê re dibêje, Mîrmihê xêr hatî. Ez zanim tu ew warê mirin lê tune digerî. Ew war ev wara ye. Tu vî geliyê tijî genim dibînî? Mîrmihê xwar dibe û gêlî da kulme genim hildide. Teyr dibêje, Ez royê danek genim dixwim. Dema ku ez vî genimî bixwim xelas bikim, mirinê li wê gavê bî. Wer li vir bimîne. Li vir mirin tune. Mîrmihê difikire ku di dawiya dawîn de genimê xelas be û mirinê bê. Xatirê xwe dixwaze, xwe davêje ser pişta hespê xwe û rê dikeve diçe. Mîrmihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Çiya û baniyan li dû xwe dihêle. Digihîje warekî. Vê carê Mîrmihê rastî pîrekê tê. Pîrê navê wî hildide. Dibêje, Mîrmihê keremke were vir. Ez zanim tu ew warekî ku Mirin lê tune digerî. Bi bax û bostanê xwe, çem û kaniyên xwe, dar û berên xwe ev wara ew wara ye. Ev hemû dewlemendî jî ya te ye. Bixwe, vexwe, bijî. Lê tenê Vî qotî dibînî, wî qotî rûnenî. Rojekê Mîr Mihê dema ku ber qot re derbas dibe, weswese dikeve dilê wî. Ew gotinên pîra felekê tên bîra wî. Diçe ser qot, qot ji nişka ve bilind dibe, bilind dibe, bilind dibe, pir bilind dibe. Ba ye, bager e, şilî ye, şepalî ye. Dibîne ku her dera dinyayê xalî ye. Tenê cîh û warê pîra felekê asayî ye. Wek koşekî bihiştê ye. Demekê şûnda qot ku dadikeve êdî xem Mîrmihê dîl girtiye. Pîra felekê tê derdixe, jê dipirse. Ew jî dibêje ez ê herim cîh û warên xwe yê ku min ji dû xwîştiye. Pîra felekê dibêje ku meçe, tu ku herî tu ê wî warê dû xwe hiştî bi wî halî de nemînî. Tu ku vegerî, tu ê vî warê ku dû xwe dihêlî nebînî. Derdixe sêvekê dirêj dikê. Dibêje bila ev sêv tim bêrîka te de be. Sêv di bêrîkê de xwe davêje pişta hespê xwe, berê xwe dide warê xwe. Mîrmihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Çiya û baniyan li dû xwe dihêle, digihîje warekî. Mîrmihê dema ku ji pîra felekê vediqete, ewilîn digihê ew warê teyrê ku ber newala tijî genim sekiniye. Lê dibîne ku çi? Ew neval vik û vala ye, teyr li ber libe genim sekiniye û diheje. Teyr jê re dibêje ku Mîrmihê ew genim xelas bû, ez mam ev liba ma. Ez ê bixwim û bimirim. Ez ku dimirim min çal bike wisa rê bikeve. Mîrmihê jî wisa dike, disekine dema teyr. Wê liba gênim dixwe eş dibe û Mîr Mihê wî çal dike û rê dikeve. Mîr Mihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Çiya û baniyan li dû xwe dihêle, digihîje warekî. Mîrmehê di riya vegerê de vê carê jî xwe digihîne ew warê ku teyr ser newalê pûrta xwe diweşand. Dibîne newal tijî pûrt e, teyr ser newalê tê diçe halê wî ne hal e. Teyr tê jê re dibêje Mîrmihê bextê te de me. Ez ê cara dawî pûrta xwe biweşînim. Benda min bisekine ez pûrta xwe biweşînim, ez ê bimirim, min çal bike wisa here. Mîrmihê disekine, teyr pûrta xwe diweşîne û dimire. Mîrmihê teyr çal dike, xwe davêje pişta hespê xwe û rê dikeve. Mîrmihê pir diçe, hindik diçe, bi rojan, mehan û salan diçe. Mîrmihê dema ku tê warê xwe bi rastî jî dibîne ew warê ku dû xwe hiştiye ew war nîne. Derbarê şopa wî û malbata wî de qet tiştek nemaye. Niştecihên wî welatî dipirse, behsa xwe dike, ew dibêjin ku em heft bave li vir dijîn, me qet ew navana nebihîstine. Mîr Mihê bi poşman xwe davêje pişte hespê xwe, şûnva vedigere warê felekê. Mîr Mihê nêzî warê pîra felekê dibe. Rihistan bi diqlê pîrekê tê pêşiya wî. Jê re dibêje Mîr Mihê bextê te da me. Kurê min ber nezra rih daye û sêvekê dixwaze. Hebe sêvekê bide min. Mîr Mihê derdixe, sêva bêrika xwe dide pîrê. Dema didê qudimê çongê wî dişikê. Rûdan û porê wî çîl spî dibe û ronahiya çavê wî tê birandin. Dikeve erdê, êdî ranabe.